Kongra Star به armanca piştgirîkirina jinan bihêzkirina wan di her warî de herwiha afirandina derfetên kar û şikandina qalibana an jî şikandina ew adet û teqalîdanan Klûba Star a teybet bê jinan li bajarê Qamişlo vekir. Klûb ji alavên werzîşê, kîlo û alavên pispor pêk tên û perwerdeya ji hêla xebatkarên jin yên pispor ve tên dayîn da ku tendurustiya jinan were parastin. Bi dehan jin rojane de demejberên kojwar hatiye veqetandin de têne Klûpê û perwerdeya bi hêzkirina laş dibînin. Jinên beşdar bûne tekez dikin ku ev perwerde sûdeke baş li wan dike û bang li jinan kirin ku beşdarî Klûpê bibin. Hêjayî birxistinê ye ku Kongra Star her tim hewl dide bi avakirina projeyên koşaliya aborî ve piştgiriya jinan dike derfetên kar bi afirîne.